Ji navenda Partiya Komarî ya Gel CHP silav û rêz. Di vê hevpeyvîna xwe de mêvanê me birêz Noşêrevan Elçî ye ku bi xwe demek beriya niha tevlî CHP bûye û niha jî weke serşêwirmendê Serokê CHP Kemal Kiliçdaroglu di nav CHP de karê xwe yê siyasî dimeşîne. Di vê hevpeyvînê de hem li ser beşdarbûna vî ya di CHP de hem jî li ser pirsên di rojevê de em dê gotûbêjekê encam bidin. Ez benî bi xêr hatin ser çava. Weke pirsa yekem renge ji bo gelek kesê jî bibe surprîz beşdarbûna ve ya di CHP de. Sedem çi bû? Çi bû sedem ku hûn tevî tevlî CHP bûn di demekê de ku bi HDP re jî bi partiyên dî yên Kurdistanî re jî peyvendiya ve baş bû lê ve tercîha xwe ji CHP kir. Sedem? Belê. Tedî peywendiyê me wa gotî partiyê Kurda hemû re jî baş in. Danûstandinê me xweş in. Lê we gotî sebeba me gotî CHP. Ya ewilî pirsgirêka me ya Kurda bê çareserkirin. Îro hem birêz Kemal Kiliçdaroglu jî, havalmendê wî jî, havalên wî jî nuqta hatînê de jî wê gumanê dide me hinga bêne iqtidarê pirsgirêka me ya Kurda serî yekemîn û pirsgirêkê Tirkiyeyê mezin bên çareserkirin. Ya di duê jî şamire muhim, ew siyaseta berê me dîtî, siyaseta xizmetê, alîkariyê insana bikî, pirsgirêkê insana re meşgul bî, ew siyaset jî me dibe em şûnde bînî. Çunku siyaset kulturiya Tirkiyê îro ketî erdê digevizê. Çunku siyaset ne cihê rantê ye, menfîetê ye wesayre. Lê mixabin îro Tirkiye siyaset hatiye vê nuqtê. Me divê siyaseta berê ya xizmetê wek gotî insana re, gel re bê kirin. Em ji wê de gumanîn em dikarin bînin wê nuqtê. Belê. Lê di hafizeya Kurdan de ez benê CHP îmajekî gelek baş jî nîne. Yanî gelek Kurd di vê baweriyê de ne ku taybet di serdemên damezrandina Komara Tirkiyê de bo nimûne meseleya Dêrsimê ye, meseleya Zîlanê ye, di gelek karesatên ku bi serê Kurdan de hatine rola CHP hebûye. Li ser vê hûn çi difikirin? TCHP partiya Tirkiyê ya ewil e. Hingo partiya tenê partiya zêde çênebûyîn tê hemû CHP bî. Ew tiştê heve gotin yanî qetlîama Zîlanê jî ya Dêrsimê jî mixabin evê henê bîne hingê jî CHP îqtidarê de bû. Lê îca tiştek holê jî hebê dîb re hinga çûyên partiyên çok partili em dibêjîne hinga çûyên wê jî ew însanê Partiya Demokrata jî ava kirîn, Partiyên Muhafizekara jî û yên dîtir jî hemî jî CHP derket bîn. Weke vê gunhê hemî jî gun şirîkê vê gunhê ne. CHP jî CHP hingê biyo ez jî tekil nedibînim. Hûn gelek ferqê dibînin ez benî. Yanî CHP îro û CHP salên 1930 ê gelek ferq kiriye weke fikir, weke zihniyet taybet li beramber Kurdan. Gelek ferq kiriye. Yanî ez ser navê xwe dikarim vê bêjim. CHP pêşiya nû 20 sala biyo. Min mitale jî nedikir. Yani deş tekilbînê ber de yani min serê xwe de jî nediborand. Lê wek bên ku dî min gotî yani serokê giştî Birêz Kemal Kiliçdaroglu, havalên wî, zihniyeta hatî guhartin û tê va demê paşî dev salik zêdetir e. Ez eleştiriya xwe jî dan yani gotin em toplumê re helalleşmiş nebîn ewil jî Kurda re. Yani Tirkiye de we gotin ne CHP tê iqtidarê ne jî pêşiya Tirkiye vedibe. Çunku yê îro aqlê we serê û ev fêm kirine. Heta pirsgirêka Kurda çareser nebe pêşiya Tirkiye venobe demokrasî jî nayê. Çunku hin got em vedkînê Tirkiye de demokrasî hin got şûnde diçê jî me Kurda têxin hecet. Ev e Kurd wê Tirkiye parçe bikin, wê veqetine, wê çi bikine, wê fobiyê, wê tirsê têxin serê insano de demokrasî jî pêş de nabe. Em wê bariyê de ne hinga pirsgirêka Kurda çareser bibe, Tirkiye jî ortamekê rehet nefesê bistîne, demokrasiya wê jî yê pêş de biçe. Belê. Yani heta çareser nebe demokrasiya Tirkiye pêş de neçe. Belê. CHP niha weke proje ji bo mafên netewî yên Kurdan çi projeyek heye? Yani li berdem CHP çi heye ku mafên Kurdan yên netewî zêdetir bibin? Niho heta nebe iqtidarê ji xwe çareserkir nebe lê projeyê bo jî tabî kî hene sibe wek gotin bêjin yerel yönetimlerin güç. Îca evanê navê wê özel bê, navê tiştek dî bê, divê ji xwe ev yapiya dewletê were guhartin. Yanî imkanê yetkî hemî derkê kombî ji xwe ev xelet e, roja ava bî heta nû. Ev henî hem kurda re jî hem gelên dî re ji her kesî re ji xwe dibe ev yetkî bên belavkirin. Weke dî jî zimanê kurdî, zimanê zikmakî, eğitim standine û gelek tiştên dî ne, va de divê gavê berketî bêne îro Tirkiye dikarê va bike jî. Berê Belkî kadroyê wan nebîn, îmkanê wan nebîn. Hin dikarin bêjin wî wextî perê me nebûn wesayîre alê aborî wesayîre. Lê îro Tirkiye vo ewdî bûriye. Yani hinga bi vê bikarin serê xwe zelal bikin. Pirsgirêka Kurda jî çareseriya wê gelek rehet e. Çira? Îro Kurdistana me ya Bakur de yê en hişk mitale jî dike yê Serbixwebî bixwaze gelek kêm in. Piştî veqetandin nebe, serbixwetî nebe yan nava sîstemê de mafê Kurda dan jî tiştekî gelek rehet e. Venekî îro Tirkiye de Rojhilata Navî de ev maye. No ev ji Edirne biborîn ev tiştem îro diştexin em orada bişin kena xwe li me bikin. Yan bêje zimanê zikmakî eğitim a tiştekî ne wê ji xwe mirov sehbeta wê jî bike wê pirsgirêkê biştexilê jî. Mirovên me hemşeriyên me me bîste çin Swêdê ne xelkî wê de. Mektebê de ku zorokê kurd hebe diçin wê bajarê we de. Yê kurdî bizanê yê bikarê wê dersê bidê nebin diçin dewletin dî mialina tînine ser dersê bidê wî kurkî. Yek tenê jî bê. Ev bi her tiştê muhim in û îro dinya jî ji vê bûriye hêdî. Yan îro ji texaliya vê jî wek min gotî te ji Edirne xwar de heye. Wek em ji Edirne biborîn sehbeta vê jî, niqaşa vê jî bar bikîn ku mirov bikê kena xwe li mirov bike. Belê. Mesela ziman ez ê vegerim ser lê we behsa xweseriyê kir. Hûn dizanin li Iraqê li Başûrê Kurdistanê modelek heye. Kurdistan weke Herêma Kurdistanê di destûra bingehîn ya Iraqê de hatiye qebûlkirin û li Iraqê li seranserê Iraqê ne peyva Kurdistan ne Kurd qedexe nîne. Gelo dibe ku CHP destpêşxer be li Tirkiyê jî modeleke bi vî rengî hebe? Eger em sibê behsa Kurdistanekê bikin CHP dê li dijî derbikeve yan ne weke statuya Herêma Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê taybet. Niho te dîtiya Başûrê Kurdistanê îro ew diyê ve hatiye çêkirin û we gotî Kurd hemî jî pê keyfxweş e. Ya Tirkiye jî dive ewil ortamik çêbê her kurs her kes bikare her tiştî biştexile. Ortam û hinek bikarin biştexilin hinek nekarin biştexilin ve ortamê de ti pirsgirêk nayên çareserkirin. Divê Tirkiye de ewil ev îklîma siyasetê were guhartin. Ne alik tine bikare biştexilin. Kurd jî bikarin biştexilin, xeynê Kurdo jî gelên dî jî yê Tirkiye de yî. Ser vê de çi tê xwestin, daxwaziya Kurdo çi ye, ya herêma çi ye, ya partiya çi ye, divê ev ortama hene ewil were çêkirin. Heta ev ortam newê çêkirin wek ortama îro alik tine dikare xeber bide, yê dî kes nika xeber bide. Vê ortama de ev pirsgirêkê mezin ji xwe çareserkirinê hêvîkirin ew. Çike îtopîk e û ne tiştekî din. Îca wek me nû gotî piştê CHP warê îqtidarê ev ortama hebê çêkirin. Kurd jî wek gotî gora serê xwe, gora vîna xwe bikarin daxwaziyê xwe bêjin, yê dî jî bikarin bêjin, ser bide bên niqaşkirin, tez antîtez sentezik bê çêkirin, kîş model ser wek gotî Tirkiye ve kîşka tê qebûlkirin, kîşka ev hene hemî jî Hingê proje were çêkirin. Lê heta nixweşkirina vê nebe, sehbeta vê nebe, tartişma vê nebe, îro wek bêhka dî jî me gotî, alî dikare biştexile, alî dî nikare biştexile. Vê ortamê de jî ev pirsgirêkê he ne din çareserkirin, ne nixweşa wan jî sihetlî tê kirin. Serokê CHP'ê Birêz Kemal Kiliçdaroglu demekê gotibû ez ji peyva Kurdistan dema dibihîzim Ez gelek pê aciz dibim. Yanî hûn bawer dikin ku helwesteke bi vî rengî bikare van projeyên hûn behs dikin çareser bike? Ev gotina henê min ji wî jî pirsî. Hat guhê min jî got min tiştek welê negotiye. Yanî ev û henê kî gotibê tişta me zanê me ew dikî. Çingo ez jî piştê ev pê hesiyam Googlê de dera ew diya min da pirsî. Gotinek welê negotiye. Belê. Yanî ew jî dibêje min negotiye. Yanî kî gotibê jî tişta ma zanê pê wextê lê hatiye kirin. Belê. Ez ê vegerime ser meseleya xwendinê, xwendina bi kurdî û her wiha vegerandina navên bajar û navçeyên kurdan. Du babetên gelek girîng in ji bo Kurdan. Yek, meseleya xwendina Kurdî de perwerdeya ziman. CHP dikare çi bike? Çi projeyek ber destê vê heye? Her wiha CHP amade ye eger bibe desthilat navên bajar û navçeyên Kurdî ku her dîsa di desthilata CHP'ê de hatine guhertin careke dî vegerîne? Niho weke ji xwe Kek Şewket pirsgirêka Kurda bê çareserkirin. Ev tiştê hemû jî dibe bên kirin. Yani hem zimanê Kurdî perwerde kirina wê jî ev navê hatîn guhartin jî ma îro jî çiqa hat bê guhartin jî em hê hemî nik xwe navê orjînal dibêjîne. Îco çi heye? Ev xeletiya he bê rastkirin, qanûna de jî ev henî bên danîn. Yani wekî ev nebin ev her du tiştê te gotî newin kirin ji xwe pirsgirêka Kurda demekî nayê çareserkirin. Ev du tiştê pasê din dibê bên kirin jî. Meseleya xwendinê yanî meseleya perwerdeya kurdî hûn li ser vê çi difikirin? Dikare CHP tiştekî bi dilê kurdan, projeyekî bi dilê kurdan amade bike? Ê bikare. Ez wê baweriyê de me. Îca te yê bawerî, îca baweriya me sadê çend bê cih em wê niko garantiyê bidîn. Lê baweriya me wê bikarin bikîn. Belê. CHP di nava sala 2022 de du belgeyên girîng ragihandin. Yek ji wan meseleya reşnivîsa destûrê bû. Weke tê zanîn şeş partiyan bi hev re ragihand. Belgeya dî belgeya vîzyona sedsala nû bû. Rexne hene, dibêjin di van her du belgeyan de amajeyên cidî, somut bi pirsa kurdî nehatine kirin. Li ser van rexneyan hûn çi difikirin? Niho ew rexne jî ne gelek heqsiz in, rast dibêjin. Yani divê ev ê hene jî bikin. Lê îca ev jî heye. Îro dirima birêz Kemal Kiliçdaroglu jî gelek zor e. Yani siyasetê de yani alekê ülkücü jî hene, alekê muhafazakar jî hene û merkez sağ jî hene û em kurd hene û vesaire. Ya dîtir jî tiştin hene jî heta xebatê vê berçav nekevin yani ser vê gotin jî belkê zî bê. Ev bawer im jî yani hê daxuyanî nekirim jî ser va tiştê me gotî yên ser mafê Kurda xebatê partiyê hene lê hê somot nebûye. Belê. CHP yan jî her şeş partiyên ku di nav tifaqekê de ne, dikarin namzedekî wisa derbixin ku HDP jî Kurd jî dengê xwe bidin. Niho ya muhim jî ew e, divê we gote adayek welê bê sibe Tirkiye de kî vektê xwe tê re bibînê, baweriyê pê bînê. Çunku ez her demî vê dibêjim, tûzik program ne gelek muhim e. Tu niho di akademisyen bînî dikorî tûzik program en demokrat dinyayê de ji wê demokrattir neyê çêkî, lê eslî ya muhim meşa wê ye. Îro nav oda de ji gora dîtina min yê navê wa dibûrê, dîsa jî yê en berketî, yê en cih bigirê birêz Kemal Kiliçdaroglu e. Çunku Kurd jî hêzê wî, fikrê wî, şexsiyeta wî, demokratiyê wî bawer tînin. Yê ülkücü jî tîne, yê muhafazakar jî tîne. Ev ên îro muhalefetê bivin Tirkiye bikorin, bivin sîstemekê berketî bînin. Ev pêmarê ji halê rakin. Ez wê bariyê de me her kesimê jî wê barî Kemal Bey aday bê wê bariyê bide. Belê. Beriya hilbijartinê îhtimal heye ku CHP tevî ku di nav tifaqê de nîne jî lê ji bo piştgiriya kandîdê xwe daxwazê ji HDP'ê bike. Çawa? Yanî piştî ku em bêjin Kemal Kiliçdaroglu bû namzet, îhtimal heye ku CHP rasterast danûstandinan digel HDP'ê jî bike ji bo ku piştgiriyê lê bike? A ne wek binka rast adayê Cumhurbaşkanı tê bê divê danûstandiş her kesê re bike. Yani vê de wê HDP jî hebe, partiyê dî jî hebin, hemû re divê danûstandin hebe. Weke tu bêjî ez namzetê Tirkiyê hemûyê me. Min ji her kesî, ji her etnîk kökenê, ji her dînî kökenê, her fikrê, her ewdiyê me rey bibine bêjê, divê va hemî re danûstandin hebe. Yani îro Kurd jî seyek û Tirkiye ne. Yani îro ti siyasî anlayîş niko Kurd ji dervê vê îşî bigirê. Divê Kurd tê de bin. Yani ez vê bariyê deme jî birêz Kemal Kiliçdaroglu jî vê de wê tercîhekê berketî bê. Belê. Di nav şeş partiyên Bereya Millet de. Em dizanin hindek meseleyên nakok jî hene. Heta gelek îdia hene. Tê gotin îhtimal heye ku Meral Akşener beriya hilbijartinê bigehe desthilatê. Li ser wê hûn çi difikirin? Yanî îhtimal heye ku ew şeş partî ew masa belav bibe? No tişta em dibînine gerek belav nebe. Lê îcar Rojhilata Nêvî dema ro çi bêje yan no garan ji xwe siyasetê te garantiya tu tiştî nîne. Lê tişta berçav dixwe gerek masa şeşjî ez dibêjim belav nebe tis ew dî nebe. Yan vê de jî çimento wê jî hêsina wê jî tişta em dibînine zanebîna Kemal û baweriya birêz Kemal Kiliçdaroglu diye mutale dikin. Belê. Ji bo parlamenteriyê hûn ê bibin kandîd aday yan? Wala niho ez xwe tekil partiyê bûme. Îjo bibe qismet ez ê bim aday. Lê ez ne sebebim aday jî ez çûme CHP'ê te ez wê jî bêjme yani. Wele hin dibêjin ku soza filan derê dane filan tiştek welê nîne. Yani bibim aday nebim aday jî wek te esebîna wê jî nîne. Lê bibe qismet sebkarên xizmeta gelê xwe bikîne min vebim aday. Îco gora şertê hingê em ê vekîne. Yan ne illeh ez ê bim ade, ne vê nuqtê de me. Belê. Davî pirsa min, di wan taybet îsal bi hindek hewl û xebata em dizanin ku gelek kesayetiyên girîng ji Bakurê Kurdistanê tevlî CHP'ê bûn. Cenabê vê yek ji wan e, Îskender Ertuş, Rustem Zeydan yên ku têne bîra min. Ew yek dê di hilbijartinê de tesîreke çawa li rayên CHP'ê bike li Bakurê Kurdistanê ji ber ku bi salan CHP tenê weke partiya tabela dihat zanîn. Hedefa we, armanca we çi ye li Bakurê Kurdistanê? Yûne wê hêviyê ne Bakurê Kurdistanê rayê CHP'ê zêde bibin. Çingo niho özellikle vetkîney rayê berên dayîn AKP'ê îro behra zêdê bizivirin. Wê bêne CHP em wê bariyê de ne. Weke dî jî hilbijartina de jî şexsê bibine namzet ew jî mihim e yan û rayî zêdekirinê de kêmkirinê de. Heta seçmê borî herêmê de namzetê gelek rayê bîn peyda nedikirin. Yanî partî jî ne nuqta îro de bî. Ev em bêjin helalleşme, xetayê xwe fêm kirî, paşgavê avêtîn, tiştê ser navê demokrasiyê bînin. Ev ne wê nuqtê de jî bî. Em îro vê barî ne nuqta hatiyê de jî wê hem gel jî wê tercîh bikê, wê dengê xwe yê bidê. Reyê pêşan û diçûna partiyên dî jî mesela AKP falan jî em partiyên gelek çûn de bizivne. Çimkî îro yê îqtidarê memnûn nemane desthilat de. Belê. Gelek spas. Mala we ava. Ez spas dikim. Her hebin. Belê li Navenda Giştî ya Partiya Komariya Gel CHP mêvanê me Birêz Noşêrevan Elçî bû ku weke me got demek beriya niha tevî CHP bûbû, niha jî weke serşêwirmendê serokê vê partiyê kar û çalakiyên xwe yên siyasî dimeşîne.